Ber van lîstikan an jî çi bû li Batmanê Mehdî Öztüzün ji aliyê dem Partî ve li wê derê hate îxrackirin anha tenê Gulîstan Sönük e namzeta dem Partî. Evet rast e. Silav û rêz heval yanî tebî bernamzetên me du heval bûn heval Gulîstan Sönük û Mehdî Öztüzün. Ama piştî pêvajoya em bêjin fermiyetê kete yanî ji qurula hilbijartinê piştî kete fermiyetê henek niqaş malesef li Batmanê dest pê kirin. Tebî em kesî tewambar nakin di vê mijarê de ama em zanin ku ev salek û nîv du sal e. Bi taybetî Batman, Êlih mîna herêma pîlot ji alê rejimê ve hat hilbijartin û em bêjin êrişeka taybet li ser Batmanê hem di hêla dêrûnî de, di hem hêla remyarî siyasî de, di hem hêla bîrdozî de êrişeka taybet tê meşandin li Batmanê ev salek û nîv du sal e. Tabî 40, 45 sal e li hemû Kurdistanê em bêjin rejim xwe weka taybetmendiyekî saz kiriye. Ama son sal salek û nîvê dawî herêma pîlot em tev jî dizanin Batman e. Yanî rejim dixwaze li Batmanê em bêjin bi tirkî dibên ya gedîk, gedîkek veke û henek ji henek em bêjin yapiyê wisa xêrnexwaz û tarî alan veke û ji vir xwe li hemû Kurdistanê em bêjin xwe bike xwedî hêz planeke wisa heye. Tebî evana wextê ez vana dibêjim ez tu hevalî tawanbar nakim. Tu hevalî tawanbar nakim. Yanî ev hêzê taybet dixwaze civaka me li Batmanê, civaka me, hilbijêrên me, em bêjin civaka gelê Kurd ê Batmanê manîpule bike. Yanî ewkê wî, em bêjin tercîhê wî, em bêjin jiyana wî, dêrûniya wî ewk bike wisa yanî di xeta xwe de yanî bimeşîne, yanî manîpule bike. Tebî di vê de hemû em bêjin enstrûmana bi kar tîne, yanî medya, em bêjin medyaya civakî, hinek saziyên em bêjin ê rejimê di sivîl yanî wisa di gorintiyeka sivîl de mesela hinek sazî em bêjin hinek Ew kîjan sazî ne, kîjan partî ne hûn dikarin navê wan bêjin, kîjan rêxistin in? Yanî em ji AKP'ê heta Hudaparê ji hinek sendîkayan ji hinek em bêjin medya yanî saziyên medyayan tev di nava sermaye dîsa yanî hinek saziyên aborî falan tev di nava vî karî de ne yanî êrişeka topyekûn em bêjin êriyeka giştî êrişeka giştî heye. Tebî Hinek niqaşên nexweşî di nava me de malesef derbas bûn. Yanî em bêjin ev niqaşa hevserokatiyê kî fermî kî ne fermî bi rastî dûra kete em bêjin duzenekî. Yanî me dest bi xebatê xwe kir ev 20 roj e falan hanî falan ama ama mesela hevalekî me malesef malesef Parîkî yanî xwe xwe wisa girt yanî ez bêjim yanî xwe ji me re girt dilê xwe ji me re girt yanî tebî ev encam tu ji me kesî ewk nake şanaz nake yalniz hanî em bêjin hinek Pîvanên pergala me jî heye, hinek em bêjin quralê me hene, dîsîplîneka rêxistinê heye. Yanî em tev, em yek kes ji me nikare bi serê xwe tevbigere. Aqlekî hişmendiyeka kolektîf heye. Gerek meriv tev li vê kolektîvîzmê tevbigere. Meriv dernê pîvanên rêxistinê. Tebî meriv Rexne û rexnedayînê di duzlemên, em bêjin di platformên fermî ê partiyê de gerek meriv tu va. Mekanîzmayê bi kar bîne ama hanî li derva li ser medyayê li ser medyaya dijîtal falan nixaş falan tabî evana civaka me jî aciz kir parîkî hinek beklentî çêbûn em bêjin hinek daxwaz hinek taleb çêbûn ji civakê jî. Dem Partî Dem Partî daxuyaniya xwe de got ku Mehdî Tuzun li dijî Çand û îradeya partiyê derketiye bi awayekî ew nexwestiye wê biryara partiyê bi vî cî bîne. Bi taybetî jî biryara hevserokatiyê nexwestiye li gorî wê rêz nîşan bide li gorî wê ji ber wê hate îxrackirin. Bêguman em nexwazin zêde nav bidin û li ser wê rawestin. Li hemberî van vê yekê hûn anha xebateke çawa dikin vê û ev ev problemên din ên Ên li hemberî gel ku we anha behs kirin, hûn hûn ji gel re çi dibêjin? Hûn gel hûn hûn çi dibêjin anha jî van tevliheviyan hûn çawa çareser dikin? Bi rastî gelekî gelekî tevlihev xuya dikirin rewşa Batmanê. Ez serî de vêna bêjim bira gelê me yê hem Êlihê hem li dervayî Êlihê gelê me yê Ewropa bira dilxweş be yanî tu Aloziyek, em bêjin kaosek, em bêjin îhtîmaleke hindakirinê qet nîne, qet nîne yanî ez wana bêjim 20, 25 roj e li navenda Batmanê her şev û bi roj en az 400, 500 hevalê me en hindik li ser xebatê ne, jin, xort, ciwan, wekî din rêvebirî hemû yanî rêxistin ser piya ye. Li hemû taxa yanî do bi şev mesela li mehela Korkê taxa me ya Korkê nêzî 1000 ciwan du kîlometre mesela meş çêbû hemû agirê Newrozê hat vemirandin yanî gel ser piya ye heval tev yanî kedeka pîroz didin bi rastî bira gelê me dilxweş be yanî hîç rîsk tune ha em yanî Em ê vê rojevê bigirin. Ev ne rojeva, di rojeva me de ev pirsgirêk nîne. Ez dubare bikim, yek hevalê me yanî em bêjin yanî Birêz Oztuzun jî ez ez têxime navê, yanî dûrketina wî ji me veya ev rewşa dawî Kesî ji me ewk nake, memnûn nake. Yanî em jê ne memnûn in ji vê rewşa ha. Yalniz tabî hinek mekanîzmayê partiyê hene. Yanî îro biryareka wisa da hat dayîn, sibê, di siba, du salê dî, saleka dî însan rexneyê xwe bidin, rexnedayîn bidin. Dîsa jî yanî deriyê vê rêxistinê, vê partiyê ji her kesî re vekiriye. Ama tabî li gorî pîvanên rêxistinê, ne li gorî pêvanî me yê şexsî, em bêjin li gorî pîvanên rêxistinê, li gorî dîsîplîna rêxistinê. Ev yek, ya duduwa heval em weka gomgo 20, 25 roj e li ber plansaziyekî em xebatê xwe dimeşînin. Ama ji îro şûn ve jî. Ji îro şûn ve jî hinek şexsiyetên ku di nava gelê Kurdistanê de pir qedirbilind in, pir em bêjin xwedî kedeka mezin in, xwedî kedê 30, 40 salan e, 40, 50 salan e, ê werin Batmanê, ê werin Êlihê, ê beşdarî rojek, du roj, sê roj beşdarî Kampanyaya hilbijartina me wê bibin, ê di nava gel de, li navçeya, li gunda ê bigerin heval jî hêz bidine me. Yanî ez vê bêjim, êrişeka gelemperî û giştî hebe li ser Batmanê, pêşwazîkirina me jî ê gelemperî be. Yanî topyekun be. Tabî bersiva me jî. Şevê din li wê derê agirê Newrozê hate pêxistin ev ev ne pîrozbahiya esasiyê ne wisa wê kengî li Êlihê pîrozbahî kengî ye û ji bo wî jî em dixwazin banga we bigirin bi rastî Keskîn Bayindir jî dibêje dibêje agirê Newrozê Êlihê pêxist û ji Xerzanê heya Serhedê Rast. Ji Dersimê heya Amedê Kurdistan rengîn silav kir Êlihê. Belê ev jî bersiveke ji van lîstikan re mirov kare binirxîne. Ji bo peya Newrozê peyama we çi ye? Rast e. Rast e hevala Êja. Do me starta Newrozê da bi rastî. Yanî me agirê xwe pêxist, me govendê xwe gurt, me me sîrûdên xwe, stranên xwe weka gel tev hev re xîriyan. Me starta Newrozê da. Starta Newrozê de bîstê mehê, bîstê Adarê, Newroza Batmanê wê were pîrozkirin. Em em zanin yanî çiqar Remezan be jî, rojî be jî. Gelê me ê bi hezara bi dehhezara bi sedhezara ê werin wê qadê. Bi cil û bergên xwe yên netewî, bi daxwaz û talebên xwe yên netewî bîrdozî, bi girêdana em bêjin pergala welatparêzî, pergala fikriyata me ê xwe ê tev bigerin. Yanî pir Mêvanên me yên em bêjin qedirbilind jî hene. Weka hevserokê me yê giştî Tuncer Bakirhan, hin çend hevalên me em bêjin muzîsyenê me, mêvanên me jî wê hebin. Yanî em ji wê tale qada Newrozê hem talebên xwe yê yekîtiya xwe yê ji bo hilbijartinê hem jî hem jî ji bo şermezarkirina tecrîta ê ku li ser Rêberê Gelê Kurd Birêz Ocalan hem daxwazên azadiya wî hem daxwazên em bêjin ev şerê li dijî gelê Kurd tê meşandin rawestandina wê Em bêjin aşîtiyeka bi mayînde û bi rûmet hemû ji bo nasname me, ji bo statuyekî nasnama me, ji bo em bêjin yanî hemû talebên me yên netewî û bîrdozî bi rastî li qada Newrozê wê werin ser ziman. Em gelê xwe yê Batmanê, Êlihê em sizin yanî bi wesîla we em vedixwînin qada Newrozê. Baş e. Em gelek spas dikin. Newroza we ji anha ve pîroz be a we hemû welatiyên Êlihê. Newroz pîroz be ji hemû guhdaran re silav û rêz. Serçava. Roj baş. Serçava. Berê guhdarên hêja em hema diçin Mûşê. Li ku van hêmana min. Heval Tuba Sayirgan li ser xeta telefonê roj baş were. Biryar da ku Erk bi cih bînim. Heval Tuba, roj baş were. Tuba Sayilgan namzeta Hevşaredariya Navenda Mûşê ye li gel li gel Sirri Söylemez e. Heval Sirri Söylemez Kurdî nizane tenê heval Tuba Sayilgan mêvana me ye anha. Roj baş were. Heval Tuba dengê min tê we? Heval Tuba merheba dengê min tê te? Alo. Belê te telefona em careke din hew bidin bigerin heya ku hal bû em guh bidin dengê welatiyên Batmanê. Silav û rêz hevalên hêja. Niha em li kolanên Batmanê ne em ê ji gelê xwe bipirsin pirseke me heye çi me dem Partî? Ka em ê lê binêrin çi me dem Partî em ê vêge bielime. Pirseke me heye. Dibê çi me dem Partî? Ê çi me dem? Ji ber ku pirsgirêka Kurd dem lê xwedî derdikeve. Çi me dem Partî? Dem dema me ye, dem dema azadiyê ye. Çi me dem Partî? Dem jin e, dema jinê ye. Jin yanî bi rengê demê ye, bi xêra demê ye jî çekî ser xwe ve tên. Pirsa me çi me dem Partî? Türkiye ve Kürdistan halklarının toplumsal barışının sağlanması için. Çi me dem, dem dema azadiyê ye. Çi me dem Partî? Yaw hebûna me ye, zimanê me ye. Di cevkê me de em van digerin. Kerem ke. Walla ka çi me dem Partî? Çi me dem Partî? Bê dem nabe. Rast e. Bê dem nabe. Dem tine be milet kesî ji tine. Yanî ev zulma yanî ev ok yanî gelek em hoyê xwe bidina xwe. Dema me be. Hemî qirêjiya wan ser partiya me ye. Dibêjin li Stenbolê çima namzetê xwe derxistin? Li Îzmîrê, li Antalyê çima namzetê xwe derxistin? Çawa li Kurdistanê em ê qeyûman bişînin, em ê li Tirkiyeyê jî. Paşe heya ku em xwe bigihîjinin Tuba Sayilgan. Em hewl didin di vê navberê de xwe bigihîjinin Çewligê jî li Çewlik navçeya Sancaqê Selahatîn Koçîn û Arzu Köysuren namzetên hevşaredariya dem Partî ne. Berê Selahatîn Koçîn em hewl didin xwe bigihîjinin Selahatîn Koçîn û Tuba Sayilgan. Belê heval Tuba ez bawerim ser xeta telefonê roj baş. Heval Tuba? Tuba Sayilgan roj baş were. Merheba. Merheba serçava biborin telefona me qut bû gava din. Heval Tuba Sayilgan namzeta hevşaredariya navenda Mûşê li gel Sirri Söylemez e. Heval Sirri Kurdî nizane. Hûn tenê mêvanê me ne îro. Heval Tuba em di destpêkê de em we pîroz dikin, em serkeftinê dixwazin di hilbijartinê de, karê wê hilbijartinê de û em sipas jî dikin ji bo we dema xwe ji me re jî veqetan. Em dixwazin destpêkê de bi kurdayî we nas bikin. Tuba Sayirgan kî ye? Gelek spas dikim ez xwe bi deme naskirin. Navê min Tuba Sayilgan. Ez sal 1993 de Mûşê ji dayik bûm. Min dibistanê seretayî û navîn jî li Mûşê qedand. Zanîngeha xwe jî sala 2019 de ji li Mersînê Fakülteya Dermanfiroşiyê ez mezûn bûm. Baş e. Heval Tuba di Dem Partî de namzetiya we çawa çêbû, çawa pêk hat, we ça biryar da, ji bo çi hûn namzeta Dem Partî ne? Erê ez niha karim du alî bersê bidim vî. Alîkî ez bêjim dema ku em dibêjin dem, dem bes tenê partiyekî ji rêzê nayê bîra min. Ji ber ku dem dîrok e, dem têkoşîna sedan sala ye, dem kevnariya siyaseta legal a miletê Kurd e. Li gor wan hêmanan min jî wek jinekî Kurd biryar da ku min jî erk bicih erk bicih bînim û berpirsiyarekî hildim ser milê xwe. Himanekî din ev ku partiya dem partiyekî wisa ye ku rasterast hêza xwe jî girseya xwe jî hildigire ka binêrin kîjan partiye ku kîjan partiya ku girseya wê bi salan e pê re bê şert û merc dimeşe ji xeynê partiya demê û ez karim bêjim jî di civakê de Jin hewce ye ku bi nûnertiya xwe hebe, di her qada heyatê de xwedî bi rengê xwe û xwezaya xwe bide naskirin. Dema ez zanîngehê derçûm, ez hatim welatê xwe û dermanfiroş dermangehayekî vekir bi kesetiya xwe, wekî jinekî Kurd di civatê de min cih girt. Min di warê kargehê de min dî Gelek caran min didî û dibûm şahidê pirsgirikên jinan, dibe ku pirsgirik bê çareserkirin. Çareserî ew e ku zayenda jin dema ku di civatê civata xwe de temsîliyata xwe bi payeyekî bilind bide nîşandan, dibe sedem ku civatê Civatê jî nû vê bide dizankirin. Û ez bêjim ji xwe wekî hûn jî dizanin stratejî û polîtîkayên partiyê demê ye, demê ye jî ji li ser vê xetê dimeşê hevserokatî em dibêjin, em pergala wî hevserokatî ne. Li gor wan derfeta min jî xwest bibim xwedî Berpirsiyariyekî û bûm namzeta hevserekatiya şaredariya bajarê Mûşê. Ez dixwazim kesayetiya jin bi rengê xwe, bi hêza xwe, bi dengê xwe bînê cihê xwe. Di hemû civatan de mezin bike. Em ê li ser Hemanan hewl bidin û em ê bidin nîşandan li Mûşê ka jin çawa dibe bingeha civatekî. Û ev du madeyên ku min anî ziman ji bo namzetiya min sedemên serekê ne yanî ez bêjim. Baş e. Heval Tuba heta niha we xebat meşand ji xwe we got we dermanxaneyeke we heye li Mûşê. Jinên wê derê bi taybetî gelê Mûşê û bi taybetî jî jin Çi pêdiviyê wan hene, çi pirsgirêkên wan hene û çareseriya hûn ji wan re dibêjin, hûn ji wan re we we plan kiriye çi ne? Yanî em ji dibêjin alî aborî ve gelên Mûşê jinên jinên Mûşê bindest in ku awana xêstine hundir, xêstine nava xaniyan, maaşê ku didan wan awana hem îraday wan hem jî Keda wan xistine bindest. Em dibêjin em îstîhdam çêkin, em hem jinan jî hem gelê xwe jî em hemû îstîhdam bikin. Û jin alî tenduristî jî ez bêjim yanî pir pirsgirikek mezin heye li vir, jin nikarin biçin nexweşxane, nikarin tedawî bibin. Ji ber çi? Ji ber çi ku Em dibêjin ku numara bistînin ji nexweşxaneyê, numara tune, dor tune ye. Ewana jî nikarin, nikarin bigihêjin tenduristiya xwe. Wekî din jin çi dixwazin ji we, gel ji we çi dixwazin? Li Mûşê çi çi problem hene? Yanî li Mûşê çi problem heye? Problemekî pirsgirêkek mezin heye av. Em bêjin ava îsal avekî bardana Mûşê av bê aritme em dibêjin. Bê aritme sadece yanî bê aritme didene mala ev av hem ji bo tenduristî ne baş e hem jî ku dibêjin me av daye we nava rojî Şebekê dibirin avê heya êvarê dîsa dibirin jin ne şixulê mal karin bicibînin ne jî çawa bêjim hem alî paqijiyê hem alî tenduristiyê hem alî xwarinê şixulê xêniyê her tiştî dibî asteng ji bo jina re. Yanî meseleta avê li Mûşê pirsgirikek pir mezin e. Belê. Baş e heval tu basa yegan dema min ji we bipirsin hûn dikarin bajarê xwe çawa bidin nasîn. Wekî din jî rewşa rewşa normal di welatî xwe bi çi xwedî dikin li wê derê çi li pêş e çi heye çi tune ye? Erê ez bêjim Mûş çavkaniyên aborî xwe bi giranî ji cotkarî û ajalvaniyê pêk tîne. Xwedî deştekî mezin e yanî li nava Tirkiyeyê. Bazirganiya li Mûşê tê kirin di astekî piçûk de tê kirin. Ji xeynî du fabrîqeyên mezin û tekstîlên taybet saziyên kar tune ye yanî. Ji ber wî rewşê her ku diçe nifûsa bajarê jî çiqat diçe kêm dibe. Şaredariya halê hazir jî ev deh sal in xebatên xwe tenê yanî li ser parq û betonan anîtiye pêk anîtiye. Hûn dema ku ji gel jî dipirsin ew jî dibêjin ew jî wî bersivê didin çavkaniyên şaredariyê di rêya îstîhdamekî de nayê bikaranîn yanî. Em van kêmasiyan dibînin û xebatên me jî li ser wan kêmasiyên xwe kêmasiyên xwe pêk tînin. Baş e. Li hemberî dem Partî li wê derê kî hene? Li her derê hemû bajarên Kurdistanê wisa lîstok hene, polîtîkayên qirêj dimeşînin. Li wir partiyên din hene çiqas rabet heye ji bo wan? Niha em nêhe partî heye ku Li kolana de dixebtin. Ne hep partî. Ku eka hilbijartinê dikin. Xebatê hilbijartinê dikin em nê partî hene. Yanî hemû jî li gorî xwe yanî dixebitê em jî tabî. Ê baş e ji bo hilbijartinên Sûyekê Adarê hêviya we çi ye? Yanî hêviya me çi ye em dibêjin cara Mûşa Rengîn em bêjin dem dema me ye. Yanî Ev awa 30 sal e ne ji sal jî ji Cumhuriyetê heyana Mûş bi destê wan bûye çiqa jî çûye paş ve çûye yanî bajarên din a pêş ve diçin Mûş çiqa diçe paş ve diçe hem çiqa diçê gencê wan diçin derve hem nifûsa wî kêm dibî hem aliyê cotkarî û ajalvanî ez bêjim çiqa diçe paş ve diçe yanî îmkanekî pir mezin a me nayê emilandin. Yanî xelk ji wana zav aciz bûye û yanî xelk ji wana aciz bûye dixwazin êdî ji wan re bêjin bes e êdî berê xwe bidene me. Belê. Yanî Baş e. Baş e heval Tuba em ne ji bo Newrozê jî nizanim kengî ye Newroza we. Em Newroza we jî pîroz dikin. Em dixwazin Newroza me 23 Adarê ye. 23 Adarê em dixwazin peyama we ji bo Newrozê jî bigirin. Em dizanin ku xebatên dem Partiyê bi Newrozê re germtir û gurtir dibin. Eynî wisa ne. Dubare karî disa bêjî? Tu ji bo Newrozê çi banga te heye? Ji bo ku gel beşdar bibin. Hemû gelê xwe re dibêjin genc, genc, xort, jin, xebatkar em ji me ji wan hemûya re dibêjin 23 Adarê de li Mûşê em hemû tevlêbûna Newrozê bin. Newroz cejna Kurdan e bi hezar salan e. Em bi coş û bi kêfxweşî em Newroza xwe Pîroz bikin. Pîroz bikin. Yani pir kelecan im. Belê rast e. Çi bêjim yani zanim jî. Rast e heval Tuba. Gelek spas dikin. Yani we bi rastî cesaretek nîşan da û we pêk jî anî. Kurdiya we te got zêde têrê nake lê lê gelekî baş bû. Em gelekî kêfxweş bûn. Em serkeftinê jî dixwazin di xebatên we de. Dem baş were. Spas dikim dem baş. Serçava. Oğur bî serçava. Alo merheba roj baş were. Merheba roj baş em ser nimêj û loma me nikarin cewab Baş e tişt nabe. Heval Selahattin Koçîn namzetê Merkez Sancaq yê Çewlikê. Heval Selahattin Koçîn em gelek spas dikin dema xwe ji me re veqetan. Hûn li gel Arzu Kösüren namzetên hev hevşaredariya Sancaqê ne ya navçeya navendî ya Çewligê ye. Heval Selahattin em dixwazin kurtayî we nas bikin Selahattin Koçîn kî ye û çima hûn bûn namzetên Dem Partî? Xwedîtî Selahattin Koçîn namzetê Senceqê û xelkê Senceqê û me nêrî li vê dera yanî di alîkariya yanî AKP û sîstema AKP tabî li vê dera em hinek tiştan li ber çavê xwe dînin yanî zulma wan heye li însanan re zulmkariyê dikin, heqsiziyê dikin. Heqê însanan dixwin. Bi peran, bi tiştan însanan yanî dikirin. Îradeyê însanan bi dîrin binê ewka xwe. Yanî ji wê ber wê yekê me got em werin em avê şaredariya Senceqê me got em dest pê bikin înşallah em bîrin û em xizmet kirin ji vira re bikin ji xelkê xwe re, ji însanê xwe re. Û em demokrasî, eşîtlixî, hiqûqliyê em ji vira re bînin bidin anîn. Û bira ji însanê me en azindan bizane yanî em însanê çawa ne ji xelkê xwe re çerine. Ji wê poxê me dest bi înşa kir înşallah em başarlî dibin. Duruma me jî Bayarî rind e yanî. Înşallah hûn ê hûn ê bi ser bikevin. Heval Selahattin li li Sancaqê çi problem hene gel çi dixwaze ji we? Ê bi xwedîtî li Sancaqê yanî tu zanî welatê me welatkî pir rind e. Welatê me de her tişt heye ama xizmet tune. Mesela ez altî apiyê me tune. Avê me li çiya û banî tije av in ama avê me yê xwarinê tu bawer bikî avê me yê em bixwin yê wer saxlixê ya û avê me tune. Ji wê poxê gêncê me ji bo îşsiziyê giş direvin terin Ewropayê. Anha gêncê me li vê dera tunin. Yanî kî firsendê bûyne direkt direve tere Ewropayê. Ji poxa çi de ji poxa Îşsizlixiyê de, ji poxa hiqûqsiziyê de yanê ji van poxan gênc li vê dere namîn. Gênc direvin terin Ewropayê. Yanê em hatin me got em jî yanê ji dest me çi were malkarî bikin ji xelkê xwe re. Bira gêncê me li vê dere cem me bisekin. Mesela Bîngolê li Senceqê de fabrîqe tune. Heywancîtî ew heywancîtî jî kuştin. Niha tiştek tune tenê li ser heywancîtiyê xwe xwedî dike gel. Erê. Bawer bî tiştek tune. Yanî milet li vira soyê tê qehwê û êvarê di şerê terim. Baş e ew gel çiqasî piştgirî dide we piştgiriya hûn dixwazin heye heta niha çêbûye ji bo dem Partî? Ya ji bo dem Partî em dixebitin komîte me qurmişkî de li vira. Erê. Û êvar êvar bi roj em li arê xwe de toplanmiştin em örgütleme xwe dikin. Em her grup grup em li gundan digerin li kesan digerin em tevev qezî dikin em tevev mijgûl dibin. Ez bawerim duruma me rind e înşallah em yanî serkeftin dibin. Înşallah. Gelek partî hene li wê derê dikerin hilbijartinê li Sancaqê. AKP heye, Yeniden Refah Partisi heye. Em sê heb partî ne. Sê heb. Yê AKP mevcut belediye başkanî ye. Yê Refahê ew jî îmameke ji Fransayê de bû, ew jî hatiye li vê derê bike namzed. Ê baş e ew. Seçim yanê arame her sê de. Belê. Ew li hemberî Dem Partî problem derdixin ji ber ku bi desteka îktidarê ye. Îktidar her derê malê dewletê ji xwe re dike xizmet. Problem problemê mezin problemê mezin li pêşiya me derdixin. Mesela ê ku tew ji gundê me ninin, tew ji cem me ninin Li wir nivîsîne. Seçmenê wan anîne di gunda yaz kirine. Çend kes in ew? Gotine çiqas in? We we tesmît kiriye çiqas kes anîne wê derê? Kes pir in. Mesela hundir Senceqê de eskerî zêde yaz bûye. Dora pênceh şêst lirayî yaz bûye. Belê. Bi temamî raye wir çiqas? Gundê Dorê. Bi temamî Senceqê Ji gundê Dorê Alo? Bibore. Bi temamî nifûsa Senceqê çiqas e? Yanê seçmen 2100 e. Belê. Toplam nifûsa Senceqê jî ez bawer im yanê tam emîn ninim. Yanê dora deh hezaran heye. Erê. Gundê tevî gundê filan gundê wê çend gundê Senceqê hene? Gundê Senceqê gundê Baxlî Belediyê heşt gund in, heşt mehelle ne. Ama ê Senceqê 24 gund in. Belê. Hûn xebata ji bo xebatê hûn diçin wan dera jî? Hûn çûne heta niha çawa ye? Em çûne tabî ki em çûne mesela em li gundê deran yanî ne Baxlî Belediyê em li wan deran jî geriyane mesela. Kan me bi wan re gotiye çi em li Ewropayê digerin em li gundê Balî vira em digere em dojin ew kesêk li vê dere hene yê ku bi gotinê we de disekinin welatparêzê me yê li derva yê vanê dorê me giştane xeber daye em dojin me re alîkariyê bikin. Înşallah em şaredariya vira bi dest wexînin. Hate Xwedê em dojin da Sûriyek lê Da şaredarî înşallah di dest me de be. De baş e. Em jî em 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 dibêjin înşallah hêvîdar in hûn bi ser bikevin û şaredariyê bi dest bixin û van daxwazên xwe ji bo gel bînin cih. Gelek spas dikin xebat xweş were. Ey wella spas serçava. Berê guta nêjayên Radyoya Dengê Gel em berdewam dikin bernameya xwe heya ku em xwe bigînin Mustafa Saliş ji endamê Komîsyona Hilbijartinê yê Hilbijêrên Gerok em bêjin ya Mersînê. Di vê navberê de hin nûçeyên hilbijartinê hene dixwazim bi we re parve bikim. Erdogan îro li Şirnexê ye divê tê gotin xwendekar bi darê zorê birin mîtînga AKP'ê. AKP îro li Şirnexê bi tevlêbûna Serokê Giştî AKP'ê Erdogan mîtîngê li dar dixe. Xwendekarên hemû dibistanên li vê derê bi darê zorê û bi otobûsan birine mîtînga Erdogan. Belê heval Mustafa Saliş amade ye ser xeta telefonê. Roj baş were. Roj baş Heval Mustafa em gelek spas dikin we dema xwe ji me re veqetand. Em gelek spas dikin. Hilbijartinên xwe cihê 31 Adarê ji bo Dem Partî li Akdenîz Mêrsînê we di axaftineke xwe de hûn dibêjin gelekî girîng in ji ber wê jî hûn di komîsyona hilbijartinê de cih digirin. Çi girîngiya xwe heye ji bo Dem Partî li Akdenîz herêma Akdenîz li Mêrsînê? Ya bi rastî ez hineke Kurmanciya min zêde ne ye ew e ez akademîk kurmancî jî zêde nizanim xeber nedin akademîk xeber nedin kurmanciya xwe xeber bidin em fêm bikin. Meze nekin. Ama bi rastî Akdeniz belediya wê bîle zemanê me de çêkirin dan. Emegeka gelek kurmancê me, partiliyê me, welatparêzê me keda giya tê de heye. Bi wê hesabî Kes hazm nakiye yanê naxwaze ke bê va dest AKP ve hukta CHP ve hukta partiyê di dawe. Yanê vê derê bajarê mezin jî me stand zemanekî. Seçmenê me, welatparêzê me gelek in li vira. Mêrsîn di metropolê bajarê Tirkan de mîna Mêrsînê welatparêz hema hema em bên tune ne. Belê. Bûye hawayî ama em Erê. Anha hûn ji bo ew hilbijêrên ku li derve hem li derveyê Mêrsînê hûn hûn dixebitin ji bo ku vegerin dengê xwe bi kar bînin yan jî hûn ji bo hemû hilbijêrên ku ne li cihê xwe ne ku herin dengê xwe bidin reya xwe bidin. Hûn xebatek çawa dimeşînin? Bi rastî li vê derê a quyê heye. Erê. Aqoyê gelek welatparêzên me, karkirên me li wê derê dixebitin. Em wana gelek îşte aliyê Kurdistanê wana em çûyîna wan û hatina wana dema berê me 1800 merîşan îcar hedefa me 5000 rehet heye yani. Belê bi giştî. Em wana dişînin bilgê Kurdistanê ê me wekî di jî xwendedan hene li bajarê din a li kî derê ê Akdenîzê û Torosê jî. Em hur du îlçe heya niha ser Akdenîzê û ama bû heftek bû di sê ro Toros jî me ewa wê ew kir. Him Torosê him Akdenîzê em xwendekarê me li derva hene û karker hene em wana jî tînin û diwin. Belê. Ew hûn çi xwe digihînin wan? Hûn hûn çi alîkarî didin wan? Wele me gê ew kiriye sosyal medyayê me gê paylaşım kirine. Ondan sonra em wexta ki seçim çalışma mal mal em digerin. Seçmenên me welat li kî derê hene se em bi wana ba bi telefonê em digihînin. Ewna li me digerin, em bilêtê wana li wê derê li vira dibirin, tînin û şinda dişînin. Hûn wan dişînin û du paşê ji bo vegerê jî hûn dibin alîkar yan jî ew bi îmkanê xwe vegerin? Tabî, em dibin alîkar. Êke me yê me yê aliyê Kurdistanê gelek li wê derê êkî bimînin dimînin, êkî nemînin jî em hima bi erebe dişînin û şinda jî tînin. Baş e. Tê gotin gelek gelek kes ji cihê xwe koçber bûne. Hûn li gorî xwe hûn gihane gelek kesan ê ku ne li cihê xwe ne. Hejmarek ber destê we heye? Niha heya niha va hefteke 1500 merî Niha me qeyda wan çêkiriye. Va 1500 ê me hema hema 1300 gî li Amedê, Heqarî, Şirnaqê, Cizrê seçmenê wê derê ne. Ew giş li. Ê me ew ge vana em ê li Aqûyê vana gî li vê derê termîk santral heye ew enerjî termîk santral wê derê jî bê kurmanca kes naşixule em li wê derê heftekî de her ro em li wê derê man yanî li Îç Anadoluyê li Marmarayê nizam li kî derê kes tune hinekî jî îşte ew enerjî saxlixê de zerare diye bê kurmanca kes nade gelekî wî jî gî wasifsiz in kurmancê me li wê derê dişixulin xortê genç ciwan in awa wana îşte em gî dişînin em ereba diwin wê derê li wê derê em wana diwin û dîsa şinda tînin. Ê de baş e. Ji bo kesê ku heta niha ev dengê we nebihîstine ev alîkarî nebihîstine banga we çi ye? Wele êkî heya niha dengê me nebîstine em tim ban dikin en azinda dihe telefon em ê her alî ve alîkariya wan dikin tek telefonekê bi me re bigihînin me em ê wana bişînin weşinda dîsa bînin bi daxwaziya wana Het 26 de em heya xwendekana re di bîsta şinda de em dişînin. Dîsa jî çi wextê bixwaze. Piştî 20 20 adarê hûn dixwazin bêjin. Yanî piştî 20 adarê hûn dest bi şandina wan dikin. Erê dest bi şandinê dikin û Nîsanê jî em vegerandina wan yanî yeka dudiya sisiya de heya hatin. Em ewa wan jî dîsa tînin. Baş e. Baş e gelek spas dikim heval Mustafa Saliş. Gelek spas ji Komîsyona Hilbijêrên Gerok Mêrsînê. Xebat xweş were. Ez ez silav dikim. Qusurê meze nekim wele kurmehim. Nam gelekî kêm xweş bûn. Problem tune bû di kurmancê we de gelekî xweş bû. Gelekî xweş bû kurmancê we. Em spas dikin. Na ez spas dikim. Hadi qewet baş were. Serçava. Dem baş. Serçava. Belê ku danêjayên Radyo Dengê Gel namzeta hevşaredariya Sencaxê Arzu Kösüren hin problemên ji ber ku hin problemên ku derketin nekarî beşdarî bernameya me bibe. Hin nûçeyên din em dixwazim bi we re parve bikim ê derbarê hilbijartinê de. Kampanya namzetê Mêrdînikê ya AKP'ê bi karkeran dane kirin. Şaredarê navçeya Erdexan Mêrdînikê ya AKP'yî Îlhan Gultekîn. ku ji nû ve careke din bûye namzet, afîşên ku ji bo propagandayê hilbijartinê hatine amadekirin û li ser wêneyê wî û logoya AKP'ê hene, bi derfetên şaredariyê dane daliqandin. Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê jî ku di bin rêveberiya qeyûm de ye, bi îhaleyên beriya hilbijartinê di rojevê de ye. Rêveberiya qeyûm 14 Kanûna 2023 an ji bo karê wergirtina xizmetê yê çapkirin, danasîn, agahdarî û çapê îhaleyeke mezin li dar xist. Maliyeta îhaleyê nêzî 40 46 milyon û 796 hezar û 876 TL hatiye diyarkirin. Berê nûçeyeke din a ketiye ajansa Leyla Zana jî gotiye 21 Adarê Newroza Amedê be. Leyla Zana piştî tev li xebatên hilbijartinê yên Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan dem Partî bibe, wê tev li xebatên hilbijartinê yên li Riha, Êlih, Şirnex û Amedê bibe. Hat zanîn ku Leyla Zana ji bo piştevaniya bi namzeta dem Partî ya bajarê mezin a Enqereyê Gultan Kişanak re jî wê rojekê li Enqereyê bixebite û roja 21 Adarê di Newroza Amedê de cihê xwe bigire. Newroza ku bi dirûşma Rabe dema azadî û serkeftinê ye, xebatên wê berdewam dikin. Berê ku danêja bi vî awayî em hatin dawiya bernameya hilbijartin aktuel em dixwazin bi straneke ji herêma Mûşê vê bernameyê xwe bi dawî bikin ji hem dişînin ji hemû hemû hezkirin dem Partî yên Mûşê re em xatirê xwe bi vî awayî ji we dixwazin bimînin di xweşê de. Çîçek da dar û berî Çîçek da awa çemê Ti bihara awa çemê Ti bihara heq bo pîr bo Hanîna tek remneno Fadîma heq bo pîr bo Hanîna tek remneno Fadîma nişta ro tew serê bonî ra erê çim bo Gelo kamî ra mik vînena Sekarîna mik vînena.